Zor spas tu giş vê vîdeoyê saeta te xweş tu giş vê vîdeoyê Xwedê we pîroz bike. Em kê ro ser deriyê teng em kê biştexilin û deriyê fere. Xwedê ji me re hewl dide dibêje deriyê teng heye û deriyê fere heye. Em dixwazin bi hev re bixwînin em zanibin çawa ye mesele. Erê em ê ji Încîlê Meta doyê heft bixwînin beşê heft ji ayetê 13 de ê tawsi sê de em kê bixwînin El-Bab el-Dayiq ادخلوا من الباب الضيق فإن الباب المؤدي إلى الهلاك واسع وطريقه رحب وكثيرون هم الذين يدخلون منه. Li vê derê jî Xwedê ji me re hewl dide û dibe deriyê teng tê re derbas bin leno deriyê fere gelek tê re derbas dibin ew jî deriyê fere diçe cehnimê deriyê teng ew diçe cem Xwedê çima deriyê teng leno deriyê teng peyva Xwedê û peyva Xwedê jî kes naxwaze ser bimeşe bi gelek kes hene dibe em ser peyva Xwedê ne û em ji Xwedê hez dikin û der û Xwedê çi dixwaze em wisa na tu wisa nake te derewa dike Tu henekê xwe bi gelek tişta dike, tu derazî dike li ser her tiştî, li ser gelek kesan Xwedê dibê deraziya li kesî meke. Yanî tu pir kesa tu hikim dike der wenokî fe Xwedê jî ji vê tiştî hez nake. Fe ew deriyê fere wê di tê de ama deriyê teng ew deriyê yê Mesîh e. Tu werê vegerê Mesîh. Mesîh peyva Xwedê ye. Xwedê û peyva xwe jî ji hev din nabin. Kesîrûne hum ellezîne yedxelûne minhu ma adyaq el-bab we a'sar et-terîq el-mueddî île el-heyat we qelîlûne hum ellezîne yehtedûne îleyhî Erê Mesîh di vir de ji me re dibêje dibê deriyê teng ew deriyê yê ciyana ebedî ye, yê ciyanê ye amo deriyê fere ew ne deriyê me digînê cem Xwedê. Fe ez dixwazim wîn werin Încîlê bixwînin, wîn dua bikin, bon Xwedê kin, Bêriyê rast pîşê me bike, eger Mesîh rast e bê Mesîh pîşê me bike, bê em dixwazin xilas bibin, em dixwazin ji gunehê xwe xilas bibin, em dixwazin te piştî mirinê bibînin, wisa ji Xwedê bixwazin û Xwedê ê bi we re kar ke, Xwedê dê bê bigere tê bibînê, bixwaze tê bibîne yanî ê li te were bersivkirin, Xwedê li te bersivê bide. Ema te wisa nekir fe gelek çetin e. Fe ez dixwazim tu li Xwedê bigerî, Xwedê jî xwe ji kesî venaşerê. Û eger tu dixwazî Încîlê bixwîne reqem du du yazeke li vir telîqa de li ser xas, prîvat, li ku derê tu dixwazî.